Be Şêx Murşid destpêkê de bila em ronahiyek bêhtir bixin ser destpêka bêjin binçavkirina şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî li kwî derê, kengî, çawa, bi çi şêweyî, bi çi rengî hate binçavkirin dê destpêkê dikerem bikin. Spas xwişka hêja Xwedê ji te razî be înşallah silav û rêz bo te û bo temaşevanên ku li we guhdar dikin jî îro jî 15 sal ser şehadeta Şêxê Şehîda Şêx Meşûqê Xiznewî serê miletê Kurd tev sax bê û Kurd namrê. Berî 15 salan yanî Şêx Meşûq di ziyaretekê li Şamê de bû bo Merkeza Dirasatê Îslamî bo semînarekê bidê û di wir de jî her tim jî qeleqa wî hebû, her tim jî tirsa wî hebû ji girtinê yan jî ji kuştinê. Ji bo wê yekê jî her tim têkiliya wî bi malbatê re hebû, saet bi saet, deqe bi deqe ku ji wan re bidê diyarkirin ka vê saetê gihaye ku dê ev saet çawa derbas bû. Têkiliya me yî dawî pê re. Şeva nehê heyvê bû êvara dihê heyvê, dihê heyva meha pênca, demê ku êvarî hate ûtêlê, telefon ji malê re vekir û nova elhemdullah baz niha li ûtêlê me, ev rojaha jî bi xêr û selamet derbas bûwe. Wê şevê derbas bû, sibihî vegeraye Merkezê Dirasatê Îslamî ku li Saha Meysat e, ji alîkî ve Wezareta Ewqaf e û ji alîkî ve jî Fer'ê emnê siyasî ye, fer'ê meysat e. Sobihî li wê derê amilê mektebê yanî ê ku li wir îş dike, dibêje ku Şêx Meşûq telefonek jê re hat sobihî zû, Şêx Meşûq jî gelekî aciz bûye û ev gotin ji devî wî derketiye, axêrtinîn gotin ku hatiye gotin gotiye, Ev kes bela xwe ji min venakin. Şêx derketiye ku derî veke û şêx çû û hew vegeraye. Baş e, eger em behsa piştî binçavkirina şehîd Şêx Meşûq bikin, hûn wekû malbat piştî ku hat binçavkirin we seredana çi dam û dezgehên bi ser rejîma Esed Esed kir heta ku çaranivîsa wî ji we re diyar bikin li kwî derê ye? We çi Ji xwe destpêkê de ji xwe destpêkê de me girêdanê xwe bi merkezê dîrasata re kirin ji ber ku derî Cara talî yan jî saeta talî şêx li wir bû ji bo xatirê em çîrokê baş fêm bikin û li wir de jî têkiliyê xwe me bi hemû aliyên tevgera siyasî ya me Kurd re jî kir, me nerînê wan jî standin. Gelek kesên ku yanî kar dikirin di meselê siyasetê de heta kesên me Kurd jî Ereb jî hebûn me li gel nerînê wan jî standin û ser wî esasî me meyze kir ku melefê şêx wî gihiştiye Fer'ê emnê siyasî ê fer'ê Meysat li wê derê me têkiliyê xwe me bi wan re kirin û me bi wan re da û distand heta yanî berî şehadeta şêx bi du roj e û hinganê jî her tim ji me re dane diyarkirin enû bêhna xwe xwe bikin wez'ê şêx baş e em danûstandinekê pêr dikin carekê jî ji me re gotin yanî Gelek mesele me pê re safî kirine, me pê re hel kirine. Lê serî mîna hişk e, pirsgirêka wan ke kurdên me yî bê cinsî mane. Yanî heta ev axiftin jî carekê ji cara bo me gotin. Têkiliya me bêtir ji aliyê mesela nîzama Sûrî ve di fer'ê emnê siyasî de diyar melef destê wan de bû. Heta berî rojekê şehadeta wî de Melefê me destê xwe de ye em ê cîhan bo li saha Emewî ne piştî îza Ebdulmûmin. Piştî terorkirina Şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî Şêx Murşid em dixwazin wê yekê bizanibin we çawa nûçeya terorkirina Şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî we bihîst? Kîjan aliyê elm da we ji we re got ku Şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî hatiye terorkirin û termê wî li Dêra Zorê ye? Te dît di wan 20 rojê ku Şêx windayî bû, Şêx girtî bû, me karê xwe dikir, me çalakiyê xwe dikirin li gel tevgera siyasî, li gel hin hêzê muxalefetê li Sûriyeyê, li Şamê me hinek çalakî dikirin. Çalakiya me yê dawî Ku sihê meha pênca bû em li Şamê di pêşendanekê de bûn. Ew pêşendana me li dewara muhafeza bû. Li wir jî ew pêşendan hate qemekirin, hate yanî gelekî bi rengekî hovane êrîşî wê hate kirin. Me ew meşa xwe me bire rexekî dî ku li Bab Tûma ye, saha Bab Tûma. Li wê dê jî gehane me. Di wir de zabitekî gelekî mezin nêzîkî me bû û xwe da naskirin ku ji Qesra Cumhurî ye û ji me xwest ku em vê pêşendana xwe bi dawî bênin, Şêx wezî wî baş e û her ne malê hûn ê exbar nexweş jî ji Şêx guhdar bikin. Em roja sê heyvê bû. Bo roja di duwa sih û yekê heyvê em vegerane fer'ê emnê siyasî li fer'ê Meysat ku em meyzekin ka çi exbarê dawî hene. Li wê derê ez û Şêx Murad û birayê mî Mestir li wir xeber dane me ku melef ji destê wana derketiye û melef ketiye destê fer'ê îdara am ya Emnê Çînaî de. Hinganê me têkilî bi wan re kir, ji me xwestin ku li benda telefonê bin em ê bi wan re biaxivin. Em teqrîben man şeva yanî weke duh û êvarî, weke duh û êvarî teqrîben dor saet 12 û nîvê şev bû, telefona me kirin, daxwaza me kirin ku em herine fer'ê Emnê Cînaî. Em hatine wê derê heta nêzî saet sê û nîvê şev jî em li îdara Emnê li Cînaî bûn. Piştî wê re bi rengekî revandin mû Şêx Murad li seyarê xwe siwar kirin û me nizanîbû ku berê me li kû derê ye. Hêdî hêdî me rê nas dikir wextê ku me em bi devera ve derbas dibûn heta ku em gihane Dêra Zorê. Li Dêra Zorê teqrîben nêzî saet şeş û nîv bû, heft kêm ribek bû weke vê sibehê. Hinganê em di qederekî li cem garaca Basata yanî em sekinîn. Di wir de unsurekî muxaberate hat ji wî dabitî re got, Got sîdî kulşî cahiz, her tişt hazir e, hema yekser em fitilîne piştî garacê, me laşê şêx li wir dît direx tirbekê de, tirbeke hemî jî çementokirî bû, sebbekî museleh bû, di ji rexê ling ve weke kunekê hatibû kolan, lê laşê şêx direx wê tirbê de bû. Teban di wî wextî de yanî ji bilî kesên ku bi Şamê, Me re hatin îdara Fer'ê Emn el Cînaî bû, nefsa wî dabitê ku ji Qesr el Cumhurî bû, yanî îdafeten cemî'ê sulutatê ku li Dêra Zorê bûn, Fer'ê Emn el Siyasî, Emn el Eskerî, Emn el Cînaî hemî jî li wê dê beşdar bûbûn. Yanî hûn nizanin termî wî li kîjan deverê li roj li Dêra Zorê hate dîtin Şêx Murşid. Em dikare çima re bêje dema ku we termê. Ya ku me dîtiye wextê ku bakirine me, me laş hazir dîtiye. Me laş dît direx qebristanekê de bû. Ew qebristan jî li ser girekî ye. Ew gir jî direx garaca Basa Dêrizorê mubaşeren de ye. Hema şuxlê deqe û nîvekê em ji devê deriyê garacê fitilîne pişt garacê wekî qebristanekê hebû. Laşê Şêx direx tirbekê de bû ew tirb jî hatibû yanî çêkirin bi rengekî ku ji her çar yanî ji her pênc terefê xwe ve çemento bû yanî heta sînga wê jî dervê yanî em bêjin ji rexê hewayê ve jî ji bilî ku her çar terefê tirbê ji rexê hewayê ve jî çimento bû. Ji rexê lingê tirbê ve weke kunekê hebû, laşê şêx li wir dirêjkirî bû. Eva ku me dîtiye. Baş termê Şehîd Şêx Meşûq çawa bû? Hat belavkirin, tê gotin ku li ser termê wî yan jî şûna eşkenceyê li ser termê Şehîd Şêx Meşûq diyar dibû. Eger tu ji me re vê yekê tu piştrast bike, tu ji me re zelal bike. Rast e, yanî mixabin ew hadise wextê ku mirov tênê bîra xwe bi rengekî yanî gelekî bi êş û bi kul mirov tênê bîra xwe lê gelek asar û şûna yanî êşê û îşkencê diyar bûn. Nimûne reha şêx qusandibûn, nimûne çavekî şêx derxistibûn, dewsa dewsa em bêjin qançiye, em bêjin dewsa hin tiştên ku bi kar tanîn li ser pişta şêx hebûn. Her du destê şêx heta yanî heta rexê mil hatibûne bi rengekî şewatkirin, weke ino weke esîdê pêda kiribûn, wekî dermanekî ku pê hatibê şewitandin li her destê şêx weke rengekî qamirandîbû yanî û hinek tişt nedî başqe jî hebû. Baş e Şêx Murşid, ez dixwazim vê yekê ji te bizanibim. Yanî bi nerîna te girêdana rola kesayetiyek olî navdar li Rojavayê Kurdistanê wekû Şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî di raperîna 2004an de û di navbera terorkirina wî, tesfiyekirina wî de heye? Bêguman, bêguman ji ber ku te dît Şêx Meşûqê Xeznewî yekem kes bû ku piştgirtiya serhildana Rojava kir duwazdehê Adarê de di demê ku gelek partiyê me siyasî nav li wan yanî pêşengê me dikirin digot Zehranê motoran e, Şêx Meşûq navê serhildanê lê dikir. Şêx Meşûq piştgirtiya wê êşa miletê xwe kir. Pê Şêx Meşûq. Di di 24 saeta de xizmet de xizmeta miletê xwe de bû. Yanî sefaretek nema ku li Şamê neanî Qamişlo. Şêx Meşûq cihek nema ji dewletên dinyayê ku têkilî pêr nekirin ku dengê miletê Kurd bigihînê wana. Gêncê Kurd wextê ku li dora Şêx kom bûn evna hemî rejîma Sûrî ber çava dît. Yanî meyze kir ku yanî heta duho tevgera siyasî hebû lê ew tevgera siyasî her tim dihatine dihatine kuştin digo evna komûnîst in, evna dûrî dîn in, evna dixwazin yanî civaka îslamê xira bikin. Wextê ku Şêx Meşûqê Xeznewî hat bi wî rengê xwe yî olî bi şaş û cibeyê xwe û êşa miletê Kurd anî ziman û miletê Kurd li dora wî kom bû, gêncê Kurd li dora wî ne kom bûn, Rejîma Be'es hinganî fêm kir ku xeterekî heqîqî vêce dest pê dike, eger zû û ecele yanî ke tiştna bi dest neyênê wê ji destê wêna derkeve, ji ber wê yekê mixabin wekî her car miletê Kurd zû dereng li êşa xwe dihisê, dijminê me bi zû bi ecele bi vê meseleha zanîbû. Baş e Şêx Murşid, pirsa min ê dawiyê Kesayetiya olî navdar wekû min beriya niha jî got, Şehîd Şêx Meşûqê Xiznewî ku rolek wînî giring di cada kurdî de hebû, di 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 xebatkar bû, di di doza kurdî de xebat dikir, kar dikir. Her wiha hejmarek serkirdeyên kurdî jî ji aliyê rejîma Esed hatin terorkirin ku bandora wan hebû, rolek wan î giring hebû. Bi terorkirina van kesayetiyên navdar, niştîmanperwer, rejîma Esed xwest çi nameyekê bigihîne xelkên Rojavayê Kurdistanê, Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bi giştî? Belê, ew nama ku dixwest bigihêne miletê Kurd in û winê her tim bin dest bimênin, her kesekî ku nav we de derkevê, ku li êşa we bihsê, li doza we xebatê bike, li azadiya we bigerê, em ê di wecihê wî de bisekinin. Lê şikir ji Xwedê re miletê Kurd şiyar e, miletê Kurd zindî ye, miletê Kurd namirê. Tevli ku miletê Kurd wê êşê jî distênê wek te anî ziman bi dehan siyasetmedar, oldar, gênc, roşenbîrê Kurda, Ku rejîma Be'es ew nav bin ax kirin, ew nav winda kirin ji nav civaka Kurd re, lê miletê Kurd miletekî şiyar e û hê li ser doza wî wan gêncê xwe ye, li ser doza wan xebatkarê xwe ye û ti carî ne rejîma Be'es û ne kesên berî rejîma Be'es jî mane çîrok ne îro ye, çîrok ne bi dehê sala ye, eva bi sedê sala ye ew xizmet ji yan jî ew dijatî di dihê heqê miletê Kurd de tê bikaranî. Lê Kurd nehatiye kuştin, Kurd nehatiye perçiqandin, her Kurd zindî maye heta ku keçeke me jî bimênê, heta ku kurekî me jî bimênê şetla miletê Kurd wê her tim azad bimênê. Belê gelekî spas ji boy Şêx Murşid Xiznewî kurê şehîd Şêx Mihemed Meşûqê Xiznewî til gel me bû gelekî spas li ser amadebûna te.